Serokê Tirkiyê ji Serokê Rûsyeyê re dibêje, serkeftina Kongreyê Sûçî beramberî rawestandina êrîşan li ser Idlib û Ğûta Rojhilat e. Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiyê hevşanê xwe yê Rûsî Vladimir Putin roja borî agehdar kir, bi pêwîstiya rawestandina rejîma Esed proseya xwe ya leşkerî li Idlib û Ğûta Rojhilat ji bo serkeftina Kongreyê Sûçî û danûstandinên Cinêfê. Tê zanîn ku Erdogan beriya niha gefa destpêkirina proseya Başûrê Sûriyê ya weke proseya Mertala Firatê pêş du salan kiribû. Di sala borî de jî welatê Tirkiye û Rûsye û Îran rêkeftin li ser avakirina devereke kêmkirina astê şer li bajarê Idlibê ya ku di bin kontrola opozisyona Sûriyê de û deverên derdorê. Her di vê derbarê de roja sêşemba borî Tirkiye daxwaz ji her du balyozên Rûsî û Îranî kiribû da ku daxwazê ji rejîma Esed re bike ku binpêkirinên xwe li bajarê Idlibê rawestîne. Her wiha ji aliyê xwe ve jî Wezareta Berevaniya Rûsî daxwazê ji artêşa Tirkiyê kiribû ku çavdêriya xwe li ser grûpên çekdar li Idlibê tundtir bike. Bi taybetî piştî ku du grûpên balafirên bê balafirvan êrîşî bingehên Rûsî kirin di şeşê vê mehê de. Jêderên leşkerî dan diyarkirin ku doh pêncşembê grûpên opozisyonê di miyana êrîşekê de li ser hêzên rejîma Esed û milîsên bi ser ve li Idlibê piraniya bingehên xwe ji dest dan ku rejîm ji aliyê xwe ve sûd ji vê êrîşê kir û hejmareke xal li derdora Etşan û Til Mereq û El Xwên û Umm Zerzûr û Umm El Xelexîl kontrol kir. Lê tanha tu agahiyên zelal derbarî kontrolkirina rejîmê ji balafirxaneya Ebû Zuhûr ya leşkerî diyar nebûye. Ji aliyê xwe ve Wekîlê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî yê Karûbarên Mirovahî Mark Lowcock îro fikara xwe ya kwîr derbarî çarenivîsa xelkên dorpêçkirî li Ğûta Rojhilat û sivîlên zerermend li Idlibê û deverên ku şer lê diqewime derbirand û serbar kir ku çareseriya herî baş ji krîza Sûriyê re ew e gehiştina aştiyê ye. Lava Ebdo, Ark.